Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Xwişk û birayên hêja silavê Xwedê li we. Hûn bi xêr hatin em di xelekekî nû de ne. Derî niha di xeleka ewil de me behsa girîngbûna rojiyê kir û girîngbûna meha Remezana pîroz kir. Îro em berdewam in di rikn û şeraitê girtina rojiyê de. Ji ber ku ulemaê me wextê ku behsa ey îbadetê ji îbadeta dikin, çi îbadeta limêjê bê, îbadeta rojiyê bê, îbadeta hecê bê, zikatê bê, behsa rikna dikin û şerta dikin, bi çi rengî mirovê misilman dikarê bi wê erkê xwe rabê, bi wê îbadetê rabê. Ji bo xatirê ku hûn ferqa nabeyna şert û rikna jî nas bikin, ez ji we re baş hesan bikim, destpêkê de ew qewlekî erebî heye di wan kitêbê me yê fiqhê de ku dibêjê, ji bo xatirê ferqa nabeyna wa de ku dibêjê, Eşşertu an mahiyetin qed xerace werruknu cuz'uha biha qed welece lakin kilahuma iza men'edema in'edemet mahiyetu ma beynihima. Ev mana wê ne ew e ku rikn û şert bê her dika îbadet nabin. Ferqa wan ne ew e ku rikn cuz'eke ji îbadetê lê şert ji dervê îbadetê ye. Nimûna wêna û ji bo xatirê ku ev mesele baş ronî bibe, baş hesan bibe, nimûna wêna limêj îbadeteke wacib e li ser mirovê misilman. Destmêj bê wêna limêj nabe. Rukû û sicûd jî bê wêna limêj nabe. Ferqa di navbeyna wa de ku destmêj şertek e, rikin jî rukû û sicûd e. Rukû û sicûd rikin in ji erkanê limêjê ji ber ku rukû û sicûd di hindir wê limêjê de ne. Beynema destmêj şertê limêjê ye ji ber ku ji dervê limêjê ye. Ulemaê me jî wextê ku behsa şeraitê rojî girtinê dikin, didine diyarkirin ku yekemîn şert jî ew e ku mirov misilman bê. Ji ber ku mirovê ku ne misilman bê, jê nayê xwestin ku rabê îbadetê bikê. Çawa pêxember silavê Xwedê li ser ji Emro kurê bin el-As re gotiye wextê ku misilman bûwa, Ema elîmte enne el-îslame yehdîmu ma qebleh, Ma tu nizanê ku Îslam tiştên berî xwe hemikî dimrênê û mehû dikê. Ji ber ku xîtaba rojîgirtinê, emrê rojîgirtinê wextê ku Xwedê Teala gotiye, xîtab muwecceh ji kesên behwermend re ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Ya eyyuhellezîne amenû kutîbe aleykumus-siyam, Gelî kesên behwermend rojî li ser we Ferz e. Şertê di duwem ku însan mukellef bê. Meqseda me jî bi teklîfê ew e ku însan ne biçûk bê, balix bê û însanekî ne dîn bê, aqil bê. Fe ev her du şertê teklîfê ne. Ji ber ku di hedîsa Pêxember de eleyhî selatû weselam ku Îmamê Ebû Dawûd û Nîsaî rîwayet dikin ji Hezretê Îmamê Elî ku Pêxember silavê Xwedê li ser dibêjê, Rufi'el qelemu an thelath, ev her du melaîketê ku xêr û guneha dinivîsênin dibê qelemê xwe rawestandine ser sê kes e. Anî naîmî heta yesteyqiz ji kesê razayî heta ku şiyar bê, we anî sebîyî heta yehtelim û kesê zarok heta bibê balix bibê, we anîl mecnûnî heta ye'qil û kesê dîn heta ku bi aqil bibê. Ji ber vê yekê şertê ewil ew bû ku musulman bê, şertê duwem ew bû ku mukellef bê. Mukellef jî meqseda me pê jî ew bû ku ne zarok bê, ne dîn bê. Şertê sisî ye mewdû'ê qudretê, ji ber ku ji hîkmeta Xwedê Teala û ji rehmeta Xwedê Teala bi însan ve ku her îbadetê wî girêdayî ne bi qudretê ve wextê ku tişt zêdeyî qudreta însan bin Xwedê Teala teklîfa wê taqeta zêde li însan nake ji ber ku ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Wema ceale aleykum fîddînî min herac, Xwedê Teala nexwestiye ku di dînê we de, di ola we de zehmetiyekê çêkê. Çawa di ayeta dî de dibêjê, Yurîdullahu bikumul yusra wela yurîdu bikumul usr, Xwedê Teala rehetiyê ji we re dixwaze, hesaniyê ji we re dixwaze, ne zehmetiyê û giraniyê ji we re dixwaze. Ji ber vê yekê yek ji şertê rojîgirtinê ku qudreta însan li ser rojiyê hebe. Ji ber vê yekê Ew kesên ku nesax in, ew kesên ku nexweş in, ji heqê van kesa ye ku îftar bikin demê ku rojî te'dêl siheta wa dike yan jî rojî nexweşiya wana dereng dike. Lê kesên ku nexweş bin di rengê xwe hene. Nexweşek heye nexweşiya wîna mueqet e, demî ye, ev kesê hana wê îftar bike û piştre wê wê ronjê xwe qeda bike. Çawa ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Femen kane minkum merîdan ew ala seferin fe'idetun min eyyamin uxer. Lê ew kesê ku nexweşiya wî na berdewamî ye, nexweşiya wî muzmin e, ew însanî hana mubaşereten îftar dike û ji bedêla her rojeke. Keseke ku îftar kiriye xwarina feqîrekî didê. Çawa ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Ve alellezîne yutîqûnehu fidyetun ta'amu miskîn. Şertê çara ku însan ne musafir bê. Ji ber ku wextê ku însan musafir bê rojî li ser wî na ne wacib e. Rojî wacib e li ser wî kesê ku muqîm e, li bajarê xwe ye, li malê xwe ye. Lê muşkilek di vir de heye ku ulemayê me di ne cihê îttîfaqê ye ka gelo ew çi miqdarê wê seferê ye. Niha sefer cemî'ê mezahiba muttefiq in ku mirovê musafir heqê wî îftarê heye. Lê ew mesafeta seferê çiqas e ha ew cihê xîlafê ye. Mezhebê ewil ku tefsîr dikê seferê ku dibêjê ew sefera ku bi normal sê roja mirov sefer dikê û ev jî mezhebê henefî ye. Delîlê wa jî ew e ku pêxember eleyhî selatû weselam heq daye însan ewê musafir Ku sefera wî na sê roj û bi şevê xwe bin, ku meshê bike li ser gorê yan jî li ser xufa xwe, ev me di teqdîra wa jî teqrîben nêzîka sed heta 120 kîlometre ye. Tefsîra di duwa ji mesela seferê re, ku dibêjî her sefereke ku hebê, her çûneke ku hebê navê xwe sefer e û ev mezhebê zahirî ye û îxtiyara Îbnu Qudame ye dimnê mezhebê Henbelî de. Qewlê sisiya ku dibêjê urf hukum dike, civak hukum dike ka mana vê dê sefera hana sefer e yan navê xwe ne sefer e û ew jî mezhebê Îbnu Teymîye ye. Qewlê çara ew jî qewlê mezhebê Şafiî ye, mezhebê Henbelî ye, mezhebê Malikî ye ku dibêjê sefer ew sefera ku bi kêmanî 80 kîlo 81 kîlometr in. Delîlê wa jî ew e ku sehabîye sual kiriye ji Ebdullah kurê Ebbas, Ebdullah kurê Ebbas jî kuramê pêxember e silavê Xwedê li ser. Ew sehabiyê ku pêxember jê re dua kiriye gotiye Ya Rabbî wî fêr bike, wî şehreza bike di olê de û dîn de. Fe sehabî jê sual kirine em li mêja xwe qesr bikin heta Erefatê? Gotiye na lê heta Ciddayê û Taifê dirist e. Wextê ku qiyas kirine teqrîbî nabeyna 81 kîlometr heta 88 kîlometr. Şertê dawî û ew jî girêdayî ye bi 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 pîreka ve, bi jina ve, ew jî ku ew pîreka hana ew jin jî Ne di wextê dewreta xwe de bê, ne di wextê adeta xwe bê, ne di wextê xwînê de bê, ne di wextê xwîna heyvana yan xwîna ku piştî wîladetê tê ku hûn nav lê dikin hûn dibêjin çêl. Fe ev navê xwe şertê rojiyê ne. Beşê di duwa di babeta îro de ku erkanê li mêjin ji ber ku me got şert ew tiştê ku rojî bê wê ne nabê lê ji dervê rojiyê ne. Niha riknê rojiyê ku rojî bê wê ne nabê lê ji hindir wê rojiyê ne. Ew jî Ulemayê me muxtelif in nabeyna gelo di rikn in yan jî riknek e. Riknek jî cihê îttîfaqê ye cem cemî'ê mezahibe, ew jî ew e ku însan xwe biparêzê ji xwarinê û vexwarinê û çûna cem pîreka xwe. Ji ber ku ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Wekulû weşrebû hetta yetebeyyene lekumul xeytul ebyadu minel xeytil eswedi minel fecr thumme etimmu's-siyame ilel-leyl. Xwe biparêzin ji xwarinê û ji vexwarinê, demê ku xeta reş ya roj şevê ji xeta spî ya rojê ji we re dê xuyakirin, heta ku roj diçê ava gerek mirov xwe biparêzê. Di vir de jî ew mesela ku roj wextê ku dirêj bin ka gelo însan çawa bike, bi taybet li van welatên ku Îskandinavya ye, Swêd e, Nerûc e, Fînland e, berî niha bi çend sala jî me fitû daye li gel hin ulema e ku mirov misilman Heqî wî heye li gorî tewqîta Meka Mukerrem bikar bênê, lê ti gelek kes hene carna yanî vê babetê baş fêm nakin, geh dibêjin evna xelet e, çawa em ê îftar bikin û tav dinî vê dinyayê de, eger Xwedê Teala qismet bikir di xeleka werê de ez ê vê babetê baş bi rengekî ciwan bi eqwalê ulemaa xweşkahî bidime şirovekirin ku însan karibê baş fêm bike. Dêmek. Riknê ewil ku cihê îttîfaqê ye cem cemî'ê mezahibe ku însan xwe biparêzê ji xwarinê û ji vexwarinê û çûna cem pîreka xwe ji fecrê heta mexrebê. Riknê di duwa ku cihê xîlafê ye ku qismek ji ulema a dibêjê rikn e û ew jî mezhebê henefî, mezhebê şafiî û mezhebê malikî ye û qismek ji ulema a dibêjin ne ew şert e ne rikn e û ev jî mezhebê henbelî ye û qismek jî dibêjê dibê ji xwe dibê ne rikn e û ne şert e ji xwe yekcarî lazimiya wê na nîne Ew jî mezhebê Henefî ye. Ev jî ew e nêt. Nêt ka gelo însan çawa nêta xwe lê bênê yan jî nêt girîng e yan ne girîng e. Nêt ji ber ku însan wextê ferqê dixê nabeyna tiştên ku adet in û tiştên ku îbadet in di riya niyetê de. Ez li mêj dikim, li mêja min de ez karim bikim îbadet wextê ku nêta min ji bo Xwedê bê yan jî ez karim bikime bo dinyayê û bo ku îbade wextê ku nêta min ne ji bo Xwedê Teala bê jî. Ji ber vê yekê mezhebê Şafiî Mezhebê Henefî, efwan mezhebê Şafiî, mezhebê Malikî, mezhebê Henbelî dibêjin nêt. Tiştekî girîng e, gerek ji di rojiyê de hebe. Mezheb, du mezheb dibêjin rikn e, Şafiî û Malikî. Mezhebê Henbelî jî dibêjin şera'it e. Lê her du jî didine diyarkirin ku gerek nêt hebe. Delîlê wa jî ew e ku hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Men lem yubeyyit nniyyete qeblel fecrî fela siyame leh. Ew kesê ku nêta xwe lê neynê berî fecrê ji rojiyê re, dibê evna rojiya wî na nedirist e. Lê. Mezhebê Malikî de dibêjê evna rikne di cemî'ê rengê rojiya de, rojiya ferd bê weke Remedanê yan jî rojiya sunnet bê weke pêşemb û duşembe. Lê mezhebê Şafiî, mezhebê Henbelî dibêjin na, riknekî dirist lazim e di ferdê de, yan wek Remezanê, lê sunnet e yan jî ne lazim e berî şevê bê heta piştî wê re jî çêdibê, di pişt berî nîvro de jî çêdibê wextê ku di rojîgirtina sunnet de bê weke pêşembê û duşembê. Mezhebê Henefî ji xwe dibêjî ev qa nelazim e ji ber ku ev tiştekî hewcet nake, ji ber ku delîlê wa jî ew e ku Muawiye kurê Ebî Sufyan rîwayet dike dibê di roja Aşûrayê de pêxember silavê Xwedê gotiye misilmana, gelê misilmana bizanibin îro roja Aşûrayê ye, Xwedê Teala rojî girtina wê li ser we ferz nekiriye lê ez rojî digirim, kesê ku bixwaze rojî bigirê bere bigirê û kesê ku bixwaze îftar bike bere îftar bike. Fe ulemayê Henefîya didine diyarkirin eger Xwedê Teala xwestibe gerek nêt wacib be û riknek be û şertek be, pêxember nedigote xelkê ê ku bixwaze rojî bigirê bere bigirê, ji ber ku ewê ku xwest ku rojî bigirê berî wê na nêta xwe lê neaniye. Beynema mezhebê Şafiî, mezhebê Henbelî wextê ku didine diyarkirin divêt sunnetê de xem nake ji ber ku ew jî hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam wextê ku derbas bûwe rojekê mala Aîşe gotiye ma xwarin dev we heye gotiye nîne gotiye dêmek ez bi rojî me fe ev jî diyar e ku Pêxember eleyhî selatû weselam nêta xwe berî li mêje be subihê lê neaniye. Di vir de di dawiya babetê de îro ulemayê me muxtelif in gelo Nêtek tenê kafî ye ji meha Remezanê re yan jî gerek e her roj bi roja xwe mirovê misilman nêtê lê bênê. Di dê di beşê ulemaan e. Mezhebê ewil, beşê ewil mezhebê Malikî ye ku didê diyarkirin ku nêta tey ewil ya destpêka Remedanê kafî ye ji bo Remedanê hemikî bi şertê ku di hindir wê Remedanê de ti îftar çênebin yanî bi sebebê seferekê, bi sebebê tiştekî nexweşiyekê îftar çênebê ji ber ku rojiya te berdewam bê dibê nêta tey ewela Remedanê kafî ye. Ji ber ku Ramadan hemî bi hev ve girêdayî ye. Beynema mezhebê cumhûr, mezhebê şafiî, mezhebê henbelî dibêjin her roj bi roja wê îbadeteke serbixwe ye, musteqil e, eleqeyê wê ji roja berî wê nîne, eleqeyê wê ji roja piştî wê re nîne. Ji ber vê yekê gerek her roj însan nêta xwe lê bêne. Bi vî miqdarî ez gihame babeta îro. Înşeallah eger Xwedê Teala qismet û nesîb bike siba em babeta rojîgirtinê ser katê Mekka Mukerrem Tê şirove dikin ji wan kesê ku li welatê Îskandinavya ne, Swêd, Nerwêc, Fînlende, eger Xwedê Teala qudret û qum emir da. Ey şêxê min î şêx maşûq.